Jixwe rojîgirtin emrekî Xwedê Teala ye li seraserî em bêjin şerîetên pêxembera ne tenhê ya li ser dînê îslam. Ayetî Qur'ana pîroz bo me wêna diyar dike, Ya eyyuhellezîne amenû, gelî kesên behwermend, kutîbe aleykumus-siyam, rojîgirtin ser we hatiye ferzkirin, kema kutîbe alellezîne min qablîkum, çon ser ummetên berî we rojîgirtin hatiye ferzkirin. Aya dibê ku min nazanim rastî çon ummetên berî ummetî Muhammed aleyhîssalatu weselam bi çi şêwayî, bi çi rengî, bi çi tîpe rojî digirtin, dibê ku melûmatê min dûr de nuqsanî hebê, lê min twanim yek rengî bêjim ku di Quranê pîroz de hatiye diyarkirin, neaxiftin, neqisedan rengek ji rengê rojîgirtinê ye. Îsbatê wê jî, delîlê wê ew jî ye, katî ku Hezretî Meryem, dayikê Hezretî Îsa hamîle bûwe û wîladet çêbûwe, şermîn kiriye çon herê nav komelgeh û minalek di nav destê wê de ye. Emrî Xwedê Teala bo wê ne, Ve îmma tereyinne minel beşerî eheden feqûlî înnî nezertu lirrehmanî sewmen felen ukellîmel yewme însîyye. Eger te kesek dît ji însana, ji mirova, pirsiyarî ji te kirin, Ey Meryem çon minalî te heye? Bi îşaret bide diyarkirin min emro rojî girtiye min li gel ti kesî qisa nakim. Ewa yanî em bêjin pûmtî yekem e rojî girtin rojê emrekî xwe yî gewre ye di ne tenha li ser ummeta pêxember Muhammed eleyhî selatu weselam. Em werin ser babetê xwe yî sereke yî esasî bo çi rojî girtin bandorekê, tesîrekê li ser komelgeh nake. Di tesewurê min de, di nerînê min de ji ber ku me bi rengekî ciwan gayet û hedef û armanc ji rojî girtin me nas nakin yan jî eger me wek mamosteyên ayînî nas dikin jî em xelkê fêrî ew gayete nakin. Rojî girtin ne hedef e, rojî girtin ne armanc e, rojî girtin wesîlek e. Ew wesîle jî di ayetî Qur'ana pîroz de bo me diyar kiriye. Eynî ew ayetê ku Islam bo te xwendiye, dumayîka wê heye, Bo rojî bigirin. Çima rojî bigirin? Aya Xwedê Teala muhtacî tîbûnê min e? Aya Xwedê Teala muhtacî birsîbûnê min e? Na. Na xwe bo çi rojî digirim? Ya eyyuhellezîne amenû, gelî kesên behwermend, kutîbe aleykumus-siyam, rojî girtin ser we hatiye ferzkirin, kema kutîbe alellezîne min qablîkum, çon ser ummetên berî we hatiye ferzkirin. Aya Xwedê bo. Bo çi rojî hatî girtin? Gotiye leellekum tetteqûn. Ewa hedef û gayetî rojî girtin e. Me minalî xwe fêr dikin ji deqa yekem me baba bo çi rojî digirim? Me bêjin minalê min, kurê min, me rojî digirim bo hest feqîrane bikim. Na kaka min rojî nagirim bo hest feqîrane bikim. Min rojî digirim ber ku rojî digirtin min fêrî debtê dike, kontrolê dike. Teqwa leellekum tetteqûn gotina teqwa mena teqwa çi ye? Bo xatirê min dost, hevalan, temaşevan tê bigihin gotinî teqwa zor cara heye îmam û xetîb li mizgefte gotinî teqwa şirove dikin bi rengekî ku aye derecekê musulman tê nagihin teqwa çi ye. Teqwa tormustat e, teqwa fiyûzeke a li vir tê nivîsandin bo xatirê ku tu bitwanê her tiştekî ku xwayî gewre hez nake tu lê mewbeyde bibê, tu karibî kontrolî xwe bikî. Tenê teqwa kontrolî te çêbibê, debtî însan çêbibê. Ji ber wê yekê mixabin di fiqhê me îslamî de du jûrê yan jî du rengê fiqhê hene. Yan jî meyzekirina fiqhê heye ge min bitwanim terceme bikim Seydayê Casim alîkarî em bike. Me dibêjin fiqhê meqasidî û me dibêjin fiqhê teknîkî, teqenî yanî. Mezahibê me, exlebî mezahibê me, her çar mezahibê me, Şafiî, Henefî, Malikî, Henbelî, bi jûrekî teknîkî li meselê rojî girtin meyze dikin. A Xwedê Teala gotiye, rojî bigirin ji beyanî fecr heta mexreb xwarin û vexwarin nebe û têkilî elaqetê cinsî ê helal ji xwe ê heram herî nîye yanî ê cinsî nebin. Ewa îşî te qeda ye, teknîkî awa ye. Avê vexwar rojî şikest, xwarin xwar rojî şikest, têwşî eleqetekî cinsî bû rojî şikest. Awa rojî teknîkî ye. Beynema fiqhê meqasidî ji wilo ziyadetir meyze dike. Çon meyze dike? Dibêjî gayetî rojîgirtin çoyê ne hema ew mufettiratê xwarin û vexwarin e. Na na, mufettiratê menewî hene. Ew mufettiratê menewî yanî Li gorî hin ulemayê meqasidî wek Îmamê Îbnû Hezmê Zahirî dibê mufettiratê menewî rojî yê te dişkênin bî mena ew roje betal bû tu muhtacî rojeke dî rojî bigirî. Nimûne, Rojî girtin gerek te fêr bikê tu karibê kontrolî nefsa xwe bikî, derewa nekî. Xîbetî nekî, nemîmetî nekî, fitne nekî, buhtanî nekî. Aye her ji melayê me sual bike seyda min xîbetî kir. Xêrî xêrî çû ema rojî girtinê te dirust e yanî. Ina kaka mezhebê fiqhê meqasidî dibêje te ew rojî ji kes ber ku xayetî ew rojî nema yanî ew xayetî ku gerek ew bandorî ku rojî girtin gerek li li jiyanî te bike nemaye. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsê xwe yê mubarek de dibêje, Men lem yeda qewle zur wel amele bihî ew kesê ku terka qiseyine ciwan neke, ew kesê ku terka fi'lê xirab neke, feleyse lillahî hacetun en yeda'a ta'amehu we şerabehu Xwedê Teala ne muhtacê wî ye ku xwarin û vexwarinî xwe terk bike. Hedîsekî dî Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Rubbe saîmin leyse lehu min siyamihî illel cû'u wel ataş Piyawekî heye rojî girtiye, Ti îstîfade ji ew rojî girtin nake ille tîbûn û birsîbûn. Çima fayde nake? Ji ber ku ew me'na heqîqî ku gerek rojî girtin bandorekê lê bike, bi daxewe nake. Rojî girtin hatiye di yanî xwesteka wê ne ew e ku kontrolî însan bike. Bo ew yeke naxwazim di qisa dirêj bikim, dewrî bidime mamoste Xanî jî yanî min hez lê heye li warê derûnî jî guhdar bikim. Îmamê Xezalî teqsîm dike me musulman Çon li rojî girtin meyze dikin? Dibê sê jûrê rojî girtinê hene. Dibê rojî girtina ewama heye. Rojî girtina ewama ew e ku ista tu behs dikê, xwarin nexwe, vexwarin neke û her tişt tewa we. Şiklê sûrî, şikl û şemayîlê wêne dirist in. Dibêjê rojî girtinê xewasa jî heye. Rojî girtinê xewasa tu men'a xwe ji Xirabiya bike hemû cewarihê xwe. Cewarih çi ne? Yanî xwe deve, deste, çave. Gunehî nekî. Dibê yekî dî jî heye, dibê xewasul xewas e, rojîgirtinî xasî xas, taybetî taybet. Dibê ew çi? Dibê rojîgirtinî dil e. Bi gerek bandorekî li dilê te bike, tu bibê însanekî baş, tu bibê însanekî çak. Eger mewzû bes tenê ew şikl û şemayîl bin, ew şikl û şemayîl fayde li te nake. Ji bo ew yeke Civarekî Pêxember eleyhîsselatu weselam civatê danîştibû, sehabî li derdora wî bûn, behsî afretekî dikin li Medîna Munewwer dibe ya Resûlê xwe filan kesê, behsî navekî dikin Pêxember dinasê filan kesê, ya Resûlê Xwedê maşallah zor limêja dike, zor rojî digirê, zor hec û sedeqe û umre dike. Ê dibe welakinneha ya Resûlallah tu'zî cîraneha bilîsanîha, zimanê wê neşêrîn e, qiseyî neşêrîn dike bo cîranî xwe. Pêxember eleyhî selatu weselam negot temam îşê wê dirist e, madem rojî girtiye, li mêj dike, xudanê hec û sedeqe ye, temam misilmanekî dirist e. Pêxember pîvan, mîzanî ser rast kiriye, gotiye, Hiye fin nar, awa di agirê cehnemê de ye. Tevlû li mêj ya Resûlallah di agirê cehnemê de ye? A, tevlû li mêj di agirê cehnemê de ye. Tevlû rojî girtin, tevlû hec, tevlû sedeqe di agirê cehnemê de? A, tevlû agirê, tevlû waqan îbadete di agirê cehnemê de. Bo, ji ber ku xatirê ew îbadet bandorekî li jiyanê ew însana nekiriye. Di heman weqt de Behsî afreteke dî dikin, dibê ya Resûlê Xwedê filan kesê vêce kêm limêj dike, kêm rojî digire yanî tenê Remezan, duşemb û pêşembe rojî nagire, tenê wacibî ferz digire. Welakin ya Resûlallah muqabilî ew kêm kêm îbadetî hana tuhsînu îla cîranîha bilîsanîha qise şêrîn e, qisey ciwan e li gel cîran, muameleyî zor çakî ciwanî heye, gotiye beşşîrûha, mizgînî bidinê de. Hiye fil cenne, ew beheştî ye. Bo, ji ber ku tesîra wê heye. Ewa qisekî li vir de iste helbestekî hate hişê min, Îbnû Sîna, qisekî wî zor ciwan heye di helbestekî xwe de dibêjê, Kun keyfe ma şî'te fe innellahe zû keremî. Îbnû Sîna bi nav civatê de hatiye naskirin, bavê textoriyê, bedaxewe di nav hin cemaet û grûpî me yî alim û mela de bi kafir jî tê naskirin bedaxewe. Îbnû Sîna dibêjê tu çon bê derdî nexwe. Kun keyfe ma şi'te feleyse aleyke mimma eteyte min be'sî. Derd û kulan nexwe, Xwayê gewre Xudanê rehmetekî gelekî mezin e. Dibê îlle thneteyni, şiyarî xwe û du guneha be. Îlle thneteyni fela teqrebhuma ebeda, eşşirku billahî wel idraru binnasî. Du gunehên zor gewre hene şiyar be ku tu tûşî wana bibî. Ji ber ku eger tu nêzîkî van her du guneha bû, mumkin nîne fayde li te bê kirin. Şirîka ji Xwedê re çê bikî yan jî zerer û zehmetî û tehde li xelkê bikî. Ji bo ew yek mixabin em heta niha di mizgeftî xwe de, di camiyê xwe de em xelkê fêrî rojîgirtinî şikl û şemayîl dikin. Salane babetê me li mizgefta ew e çon rojî dişkê, çon rojî bigirim, nêt çon e, lê me xelkê fêr nakin çilo gerek rojî girtin bandorek li te bikê. Rojî girtin di mangî Remezan û me heqê Doktor Xanî baş xwar ew ser care. Rojî girtin, rojî girtin mîna dibistanekê ye. Ew dibistana te fêr dike çilo tu kontrolî xwe bikî her roj beyanî Allahu Ekber melayê azan didê beyanî gerek tu men'a xwe bikî kontrola xwe bikî gotin men'a xwe ji xwarin û vexwarin bikî azanî mexreb Allahu Ekber her tişt bo te dirust dibê 30 roj 29 roj yek mange Allahu Ekber men'a xwe dike Allahu Ekber tu nêzîk dibê. Nêzîkî helal dibê. Ji bo xatirê piştî yek mange tu ji ew dibistana texerruc dibê, şehde werdigirê, leellekum tetteqûn, tu bûyî mirovekî mutteqî, de ista derbasî jiyanî dunya bibe, gerek ew medrese te fêr kiribê. Ey musulman, ew ê ku te dikarîbû sih rojî men'a xwe ji vexwarinî helal bikê, ista wê ce berdewam bike men'a xwe ji vexwarinî heram bike. Nebê ez natwanim. Waye delîlê îsbat bû ku sih roj te karîbû ista wê ce berdewam bike di jiyanî de, Men'a xwe ji xwarinî heram bike. Nebêje min natwanim, waye te dikarîbû seh rojî men'a xwe ji xwarinî helal bikî. Jiyanî xwe bike, berdewam bike û tûşî elaqetî cinsî, seksî heramî nebe. Nebê min natwanim ji afretî hez dikim. Me gî, me însan tev, fitretî Xwedê Teala me tev ji afret hez dikin. Lê şiyarî xwe be, Xwedê Teala men'a te kir ji ya helal ista te karîbû ya helal kontrol bikî. Min nazanim bi kurdî çon bêjim, min babî ewla vêce got tu karibê men'a xwe ji awa heram bikî. Rojî girtin xayet jê ew e kontrolî însana. Qisedanê me, şorê me, axiftinê me tê negihê me qîmetî rojî girtin dişkênin. Ewa riknekî ji erkanî îslam e we min mirovekî musulmanî sunnî me we ew Seretaş basman kir li pîrozyekan li şwênî xwe yê tî. Mutlaqa eger Biraderek têgihiştibê ew mesaj peyama wa gihabê de bibûre te xelat têgihiştiwe. Me behsî dikin her şeair ne rojî girtin tenê. Rojî girtin li mêj hemû şeairê îslam gayetek jê heye, hedef jê hene. Şeair bi xwe ne hedef û armanc in, wesîle ne. Min matmatîk bêjim yanî ne matmatîkê kurda, matmatîkê normal, matmatîkê kurda, Du bi du dike yek nabe bi çar. Pêşewa Qadî Muhemed bo me diyar kiriye. Lê min matmatîkê dunya dibêjim. Matmatîkê dunya du do û du do dike çar. Aya du do û du do go nekira çar. Xelat li ku dirê ye? Dibê ku muşkilek hebe. Ya eyyuhellezîne amenû. Ewa xalî yekem e. Îmandar. Zaîdî, Kutibe aleykumus-siyam, rojî girtin, yanî mirovekî îmandar, zaîdî rojî girtin, yîsawî, gerek, bibe mirovekî mutteqî, leellekum tetteqûn. Eger mirovek rojî digirê û mutteqî nabe, mutleqa, muheqeq, 100% xeletekî heye. Ya ew xelete di îman de ye, ya ew xelete di rojî girtin de ye. Başka niye. Rojî limêj. Limêj inne salate tenha anil fehşai wel munker. Limêj gerek te biparêzê, gerek te dehf dê, gerek te bikê mîna fiyûzekî, termostatekî li gel te durist bikê, tu bitwanê men'a xwe ji xirabî û neçakiyê bikê. Aya tu limêj dikê û tu xirabî dikê. Problem li ku de ye? Pirsgirêk li ku de ye? Pirsgirêk ya di îslama te de ye. Ya di limêjê te de li xwe vegere. Xayet ji ew babete ew e çon me bitwanin em fayde, sûd ji rojî girtin bigirin. Me yanî min ne dijî qiseyî mamoste Casim im, dibê ku di mizgefta de hin piyawên musulman û ewliyayê xwe hebin û em me hurmet ji ew noqte re digirin. Bes me behsî komelgeh dikin, me behsî şeqam dikin. Min hez dikim ew mizgeft dakevî şeqam. Min hez dikim ew exlaqî mizgeft.